Serok Barzanî ev 13 sal in ji bo azadiya Rojavayê Kurdistanê bê navber dixebite. Xwe ji partiyetê dûr bigirin, heta rewşa Sûriyê zelal dibe, siyaseta Kurdistaniyê tê berfireh bikin. Hemû di bin sîwana Kurdistanê de siyasetê bikin, ji partîtî û nakokiyên navxweyî dûr bisekinin, her tiştî li aliyekê bihêlin û ber bi pêşerojeke ronak veherin. Xwe dûr bêxin hizbayetiya tesik, xîlafatên navxwe, hemiya bi cih pêlin, berev ayîndeyekê roşen biçin. Ev gotin Serok Barzanî beriya 12 salan di 28 Çileya sala 2012 de gotibûn. Ev gotin wê demê û îro jî rast in. Tevgera siyasî ya Barzanî û tekoşîna Rojava her tim mil bi milê hev bûne û her tim piştgirî dane hev. Serok Mesûd Barzanî ev kevneşopiya tevgera Barzanî parast û berjewendiya Rojava her tim li ber çav girt. Ji ber vê yekê jî gelê Rojava tevgera Barzanî, partî û Serok Barzanî her tim himêz kir. Heta sala 1996an xelkê Rojava li Qamişlo wiha pêşewazî li Serok Barzanî kir. Careke jî dil spasa we dikim û hêvîdar im kêdî zehmetê nekêşin, vegerên û rêka me jî bidin, em jî vegerên û zor spas. Birê gula keşî li çiya ava mezin derbas kir hatî hêla Sûriya. Dema pêvajoya Bihara Erebî li Sûriyê jî dest pê kir, Serok Barzanî hemû derfetên xwe yên siyasî, dîplomatîk, aborî û leşkerî ji bo Rojava pêşkêş kirin. Ne tenê ji bo tevgerên siyasî yên ku nêzîkî PDK'ê bûn, ji bo wan tevgerên siyasî yên nêzî PKK'ê jî hemû derfet afirandin. Hewlêr ji bo wan hêzan bû navendeke dîplomatîk û siyasî. Serok ji wan re got, ev der mala we ye. Serok Barzanî sê şîret li Rojava kirin. Yekîtiyê çêkin, li ser nasnameya Kurdî tev bigerin, ji rejima Esad dûr bikevin û ji wan re got, xwe muhtacî tu hikûmeta nekin, werin ez çi hewce be dê bidim we, tenê ji bo ku hûn rastî pirsgirêkekê hiqûqî neyên, em sînora çêkin, lê tiştekî rû bide ev derya we ye, kengî hûn werin hûn ne mêvan in, xwediyê malê ne. Xwetan muhtacî dergahê hîç hikûmetek nekin. Çi tan dewê werin min letan demê. Asan nebû ême bitwanîn sinûriyan bo bikeynewa. Yanî xwe be pê qirarî meclisî emin nebî hisar li ser Sûriye. Ta be sed derd û eme ta ku twanîman bes qanûniyen ême tûşî çi mesûliyet nebîn hudûdiyan bo bikeynewa. Twanê me eger lêtan qewma bên welatî xwe tane. Êwe aware nîn, êwe xawen mal in. Sala 2012 Rojava û PKK gelek asteng dijîn û ji ber vê yekê xwe nêzî PDK kirin. Ji hemû derfetan sûdmend bûn. PKK ji bo ku xwe meşrû bike û sûd wergire, Rojava ji xwe re kir qurban, berjewendiyên xwe esas girt. PKK çû bi rejîma Sûriyê û Îranê re hevkarî kir. Rojava ji hemû muxalifên Sûriyê dûr xist û ji Rojava dest bi êrişên destkeftiyên Başûr kirin. Di nav xelkê de tovê neyartî çandin. Şûna ku Başûr û Rojava bikin yek, wan Rojava wek sengerek bo dijîtiya Barzanî û Başûrê Kurdistanê bi kar anî. Wan çi qas dijminatî jî kirin, lê belê Serok Barzanî dîsa jî piştevaniya Rojava kir. Serok ji bo Rojava gavên mezin avêtin. 11 Tîr meha sala 2012 peymana Hewlêrê ku li Rojava pêk ve tevgerê esas digirin hat îmzekirin. 23 Cotmeha sala 2014 peymana Duhokê hat îmzakirin. Ger her du peyman yanî Duhok û Hewlêr cih bihatana îro rewşa Sûriye û Rojava gelek cuda dibû. Serok Barzanî ji bo parastina Kobanê gavekê mêjoyî avêt û pêşmerge şand Rojava. Ne tenê pêşmerge şand, hêzên hevpeyman jî qane kirin ku piştgiriya Rojava bikin. Yanî hêzên Emrîkî û koalisyonê bi teşvîq û şîreta Serok Barzanî çûn Rojava. Serok Barzanî li tekoşîna li Kobanê xwedî derket û li ber çavê dinyayê got, Silavan li şervanê Kobanê dikim. Serok her tim ji bo parastina Rojava amade bû. Sala 2015 ji bo Pêşmerge got, Çawa ku hûn gelê herêmê diparêzin, hûn ê birayên me yên Rojava jî biparêzin. Ew jî erkekî pîroz e. Hudûdê Rojavayê Kurdistanê mumkîn e birayê me layê dî zor cara ha pêwîstî bi harûkariya ango bên çawa dîfaê li xelkê herêmê dikin we tevî jî ango ji dest bê dîfaê li xelkê birayê me û xwişk û birayê me li Rojavayê Kurdistanê jî bikin ew jî erkekî pîroz e wekî erkê ku hûn giriyê li xelkê herêmê Kurdistanê bikin. Serok ne tenê kesên siyasî parastin, Ji bo gel jî derfetên jiyanê ava kir. Sala 2012 meha Tebaxê deriyê Sêmalka vekir û bi sedhezaran xelk hatin Başûr. Serok li kampan serdana gelê Rojava kir û got, Ev der mala we ye, hûn ne mêvan in, hûn xwediyê malê ne. Hûn ne aware ne, ne laçe. Mala me re sax bin, hemî tiştê pêk. Ji mala me xweştir. Ji mala me yû esasî xweştir. Hûn ji me re sax bin, hemî tiştê pêk. Serok Barzanî operasyona li ser Efrîn û Serê Kaniyê jî wek dagirkerî dît û helwest nîşa da. Rasterast bang li rayedarên Emrîkî kir û xwest ku ew ji Rojava dernekevin. Ev kurtemêjû jî bes e ku were dîtin ka Serok Barzanî çi qas piştgiriya Rojava kiriye. Lê mixabin pkk û baskên wê yên Rojava dîtinên Serok Barzanî her tim berevajî vegotin. Dema ketin tangasiyê jî bang li Serok kirin. Lê nehiştin ev dîtinên Serok Barzanî li Rojava bikeve şiyanê. Bi siyaseta kanton, jinolojî, xweserî û paradîgma û gotinên wisa Rojava ber bi macerayeke xeternak ve birin û ji bo xwe kirin amûrê rantê. Lê îro di encamên rûdanan dîrokê pesend kir ka helwestên Serok Barzanî çi qas rast bûn. Em dikarin bêjin dîtina Serok Barzanî li Sûriyê Rojava bi ser ket. Serok Barzanî di tekoşîna xwe de du dagirkerên Kurd bin dest xistin, Saddam Husên û Beşar Esed. Di hilweşandina her du dagirkeran de Serok Barzanî xwedî roleke sereke bû. Eger sala 2011 xeta Serok Barzanî li Rojava bihata meşandin, serkeftin îro mîsoger bû. Ev kesên ku bi rastî welatperwer in û dixwazin Kurd li Rojava bibin xwediyê mafên xwe, vê demê divê bibînin ku Serok Barzanî 13 sal in piştgiriya Rojava kiriye û ji vir û pê ve jî bi tecrûbe, pêşbînî, nêrîn û kevneşopiyeke mezin dîsa ew ê piştgiriya Rojava her bike.